Belê. Ez ê îro meselekî xwe û Xalê Îsa ji we re bêjim. Yanî namî diyar Îsayê kêvo. Xwedê rehma xwe lê ke. Xwedê ceneta xwe ke. Ez rojekî çûm mala wî hatibû Herendê, ji Stenbolê hatibû Herendê, ez jî çûm ziyaretiya wî. Çûm silam aleykum aleykum eselam ma pirsa hev kir. Ez rûniştim ew rûnanê. Di çi tê? Ji piyayê. Min got xalê Îsa çima rûnanê? Got ronî win bisilman win divên bextê fila tine. Ahde wefa li ba fila tine. Em fila ji we bisilmana bi bextir in, bextê me heye, ahde wefa jî li ba me heye. Min got çima xalê Îsa? Got ku tu vêga biça mala yekî bisilman, ev ê bigota wela bav û kalê vî zulm li me kirî ji kam nikarin xirçekî lêxin. Got hatiyî mala min ez jî nikarim rûnêm. Ez vê me nikaribim qenciyê pê bikim qê ez nikarim hurmetê jî bidimê. Pêşiyê kurmanca gotiyê qeda bikeve li wê pîrê ku qencî û xerabî nêbîrê. Îca Ronî got ez ê meselekê ji te re bêjim. Rûnişt. Bi got kerem ki xalê Îsa. Got filê van dera gundê wan a rûspiyê wan a gihîştin hev û dinê. Got gotin wele em ê mektûbekê yaz kin ji patrîkê xwe re bişênin Stenbolê. Cemîlê Çeto pir heqaretê li me dike. Ku çarekê ji Cemîlê Çeto re nevîne em ê vî welatî terk bikin. Got rabûn mektûba xwe yaz kirin, şandin ba Patrîk Stenbolê. Got nava Patrîk û Sultan jî gelek xweş e. Got Patrîk jî mektûb hilanî û çû sera Sultan. Got Sultanê min Cemîlê Çetlo li Sêrtê li filê min pir heqaretê dike, vayê mektûb ji min re şandine divên ku çarekê jê nekî em ê wirê terk bikin, welatê xwe terk bikin. Divê Sultan ji destê Patrîk mektûb girt û da destê Ser eskerê ber destê xwe got hemen Cemîlê Çeto bigirin. Fermanê wî dihostikin ê îdamê yî van filê ku îmzê wan û navê wan jî di mektûbê de yî bînin werin Stenbolê. Şandin. Cemîlê Çeto girtin fermanê wî kirin hostû va filê ku mektûb jî yaz kirî teba girtin û birin çûn Stenbolê. Got birin sera Sultan. Got Sultan şand got bira Patrîk jî were, got Sultan pir ji Patrîk hez dike. Got Patrîk hat li goşe rûniştiye. Cemîlê Çeto fermanî wî dostu de yê li qarşiyê Sultan e. Li pişt Cemîlê Çeto jî fille destê wan a li ser hev in ji piyan e. Got Sultan got Cemîlê Çeto ez ê fermanê te min ra kirî ez ê te îdam kim. Got wela ez fermanê histê xwe dibînim ev ê îdamê ye. Ama çima tu min îdam dikî ez sûcê xwe nizanim. Got te li van filê pişt xwe tu dibînî te zulm li wan kiriye. Ez ê ji bo zulma wan a te îdam kim. Golem zulm li wan a kiriye sultanê min. Lê ji ka ji wan a bipirse ji min zêde kesî zulm li wan kiriye yan na. Got Sultan ji fila pirsî, Patrîk jî godarî dike li wan dinêre. Got ji Cemîlê çeto zêde kesî zilm li we kiriye? Got na wela li me dikir lê kesî li me nekiriye. Got binê ji te zêde kesî zilm li wan nekiriye? Got ji ka ji wan a bipirse Sultanê min çima ji min zêde kesî zilm li wan nekiriye? Got Sultan pirsî ji fila got çima ji Cemîlê çeto zêde kesî zilm li we nekiriye? Got wela Sultanê min ew zilmê li me dike lê belê kesînlikla qebûl nake ku kes zilmê li me bike. Got hema Patrîk bişkokê xwe bi hev xist çû ba Sultan got Sultanê min ez efwa Cemîlê çeto dixwazim. Got Sultan keniya got ji xwe te gotiye Cemîlê çeto îdam ke tu bê berde ez ê berdim. Got Sultanê min însanekî ku bêlgek ji tirsa wî newêribe zilmê li merûv bike, zilma wî ser sera ser çavan. Ronî got em filê we bûn, bi Xwedê kesî ji tirsa bavê te newêribû zilm li me bikira. Bi Xwedê li eşîra we li şivanekî eşîra we jî zilm bikirina ya bavê te yê ya xwe ça bida kuştinê ya nekuştana. Feqet Ji dînê Îslamê xweştir ti dîn tune. Milet.